Hey, ne binerin? Nazdaki kaptan. Cavê min tam wî kış nake lê dilê min ji min re dibêje ku ev banûxan e belkî jî heqê wî heye. Li min gudarî bikin şerkerê mêrxas. Aniha qerarê ruhê behrê bibêzin. Vêrê hûn girtiyan îmtihan kir û vî qerarê de. Hûn ê serbest bin berdan. Herkes ji we re bi hürmet be. Qedewendayê me qerar da ku bi lîderê we re hevdîteneke pek bîne. Qedewendayê me qerar da ku bi lîderê we re hevdîtinek pek bîne. Ev dizane ka ez kim e? Ev navê min dizane? Tiştek heye divê ku ez bizanim şefê me dizin. Berê ku ez wî bibînim, rengê porê wî vekiriye yan rengê girtiye. Aynî wek rengê rojê ye. Çênabe. Kerem bikin. Ruhê behrê li benda wê ye. من ببخشینه بانو خان. من تو demir dest bexşandı bu. Dema ku te ez diqayiqê da berdama behrê. Axayê min te ev ji bo sebebekî rûmetiyê ji bo intiqam standina birayê xwe wisa kir. من تم دا دکر کو روزێکی توی من ببخشینی. Tu mirovekî heriyê başî ku ez dizanim. Ev gava ku min cara pêşî te dût dilêm kete te û min qet dev ji hezkirina te berneda.
برو راجر رو اوه گویا جبو کو اللي evinde من baş sergufti kiriye ezi hatta juvara minnettar biminim. Ez juva hamiyam pir haz dikim. Piştê ew qas xwe rejandinê ez ê çawa bikarim pêra bizêvîcim. Kaj min rabêje gelo çi bû bavê min? Ev ji aynî wek birayê min di turba avên de razayî ye. Ji min ra nebêje ku te ev kuştiye. Ev ji bal nebaşiyê xwe hat kuştin. Wî keştiyê xwe teqand Banûxan û bi xwe re pêra çû. Û lê xebitê ku min ji bi xwe re bibe. Ji bo vî tu dikarî min fehm bikî û divê tu ji min re hêv nebî ku ji bo wî şîn bikim. Di dawiyê de ruhên birayê min dikarin bi huzur razîn. Lê ruhê te دوی حیا وگره ام لبنده و بمینن کس نزانه ده چی قصد درێژ be. Ruhên min têne ji bo întiqam standinê jiya. Îdî ev jî mir. hege ev rast be tu ji min hez nakî. Na, ez ji te hez dikim. Em ê bi hev re heta hetayê bijîn. Li gor min em nezaket bidine nîşandin ji li vir bikişin de baş be. Haya hevceya van bi şahidiyê me çi be? Tiştekî pir xweş e ku mirov bixwe bêhî ku mirov ji tiştekî bitirse. Kiş dibe ku tirsê îştahê teqet nerevandiye. Hayvan. çi bû? Bi rastî ji xudawan tu hunor ye? Erê. Banûxan bi xwe ye ne kesekî tin. Başı. Li hundir di navberevanda çi tevî mi? De çetir be ku ez bêjim. De çetir be ku ez bêjim. De kaptan dûrî ji war hemû tiştan bêje ev jî belkî. Tu yê bi min re bêyî. Li ku? Hewceyî ya min pê heye ku ez li behrê binêrim. Min qet zen nedikî ku ez li şevê ku wiha xweş bibînim. Hege min bikaribûya yek saniyekî taybet ji jiyana xwe bigirtiya û min ev hetayê bidomandiya. Dê ev saniye bûye ku ez bi te re ji tehlê de di ronahiya hêvê de dimeşim. Bîna gul çîşekên xêzayê dikişînime navaxa û nêzîkayî û germayiya hebûna te hîs dikim ku min re dipêçe.
لگور و هم دوبلم بشینه که ببینه که چی بیه بو قبطان و یاروی تو زانی کات شد به فکری که خراب نینه همون لوره belki ana evde mirin ya da buna yek ev baş ve ben kus serili mebede. Evindar من وان رامان نخش حشي قدر خزجت لوا دكم Evci tartiye kura behre der kevin o evin ame bilanet bikun o sondamın bebiramın bakın. Tu na fikri ku duru hebavete ve haya dayı yekti ame bilanet bike. Diser da min soz dayı Brian kwe ku es koka malbat eve biqallinin. Ev liverin banu khan, liver binere, Brian korsan sor, korsan kez, o ev Brian'ın ye buçuk kulu velat evemir. نا وها خانه يشينه از جت لوا دكم Ez devem ev bizanım ku ez jita haz dikim u dukhwazim jita ra bizewjam. Ez devem ku ruhem wan dibin bahre da huzur bibin u qat wene gera. Ez wan dibinem. Ya, tu qîr û zarina Brian'ın ye buçuktur nabizi. نا يكو از دويزم تاني دنگه هوا و بلين بحرية كل براوي دخه Na, ev qeyrine intiqam ye ku li zinaran dixoye bilindir dibe. Ev, qeyravira korsana keşke ku hemberle erişkariye ve hers dibe. Bizi bir denge ku mirovan kerdike. Ev geçtiye babete ku ji kurayı behre der ketiye. Bu geçtiye min ya delal bukhara kaçtike u dibe. Ev qaddev jin bernede. Ez be eydi hatime lanet kırın. Estim Brano, estim. Ez dikume, ez çi dikim? Evinde ramın. Diliverî. Em dixala ver çarpê dane. Dixala navbera mirin û jiyanê da. وخدي evim bir serkeve Erê. Şirin ne? زمانه که دریش رازم من پرزیده و خاریه وار که
چه دوی شرابی دا بو دوی دیشیار بنا ده دوی دیشیار بن با ایجاب چه شف بو چه زیافت بو لشونه همه ببنه شیش کباب قابتان لکویه او لکو به بلافه قابتان لکویه لکم که او جبو گوارتنه که دبشیره اره ویساشی به دوی از بیجم کو اف نل گورویه کجمه انده بویه ده رابن هم هرن لی بگرن هنه کاروبار خوشه من ناشن Kaptan, az kar mı? Delivery. Hem her ne binelim? Yeki lampayı vekili işte. Gerek evbin. تو چی فکر استیلر؟ اره او محققه که ایدی نلورن قالمو اویان چونه دعلی آنجو چونه دوه بحره ماکو آنها هنر خواه شبگرانی بده نشانی من او فيالي بچونا برو بحري با امارت دبکو اب مشاندن اقیانوس و اورپیلان افدا بلاند بن لوان ریچان بنیرن اب قایکه کی چونه لا وقتی تا وکیلی و قبطان دلی ما بتره